Gotin li Şengalê Tirkiyê çek dayî bi DAIŞiyanê. Teyarên Tirkî çek dane bi DAIŞiyanê. Yanê li Kobanê teyarek hat xistin ji aliyê YPG'ê ve yê ew ê keşfê yê ku pişkinînê derket gotinê DAIŞ'ê. DAIŞ koniye bi teyara. Teyarê Tirkiye. Bes gotinê DAIŞ'ê. Ê DAIŞ koniye. Ka em wê bifikirin yanê. Ji ber wê yekê hêzên navdewletî tiştê ku ew dixwazin aramî Rola Kurda hebe û navçe gorî siyaseta wan jî bê tabî û gorî siyaseta Îran û Tirkiyê nebê. Ji ber ku siyaseta Îran û Tirkiyê li ser esasê mezhebî ye, Îran Sefawiyetê kevin nûner dike we Tirkiye Osmaniya kevin nûnertî dike. Baş e 60 dewlet di hevpeymaniya navdewletî de ye. Ev zêdî mehekê li Kobanê li DAIŞ didin. Kobanê bajarekî biçûk. Nikarin DAIŞ ji Kobanê derxînin. Bi nerîna we evaya bi meqsed wisa tê kirin yan bi rastî jî pirs ji hêza hevpeymanî ez nabê mezintir e lê barekî giran e ku 60 welat nikare DAIŞ ji Kobanê derbixe. Ez dikarim di destpêkê de bêjim Hêzên navdewletî di destpêka wê de ne cedî bûn ji bo Kobanê. Diçûn ji ku dixistin, diçûn li derdorê Reqê dixistin, derdorê Idlibê dixistin, didûn derdorê Dêrozêrê dixistin. Yanî vayê ku mesela Kobaniyê di hevdê meha diha de cedî dest pê kirin. Yanî lêdanê Kobaniyê. Berî wê cedî nebû. Di hevdê mehê diha de êdî bi fişara Bi rastî jî bi fişara xelkê me, bi fişara hêzên kurdî, bi fişara ew xwepêşandanên li dinyayê hemû belav bû û dema ji em bêjin roja Kobanî bû rojeke cîhanî û her wiha bi rastî jî rolê birêz Polacan hebû dema ku li hember fermandarekî Amerîkî yanê xwe nerehet kir got win ne cedî ne. Ku hûn cedî bana niha ev karê ku tê kirin wê bi cih biba. Yanî tiştên hana jî çêbûn. Ew ji bo wê jî Amerîka dît mesele bi rastî cedî ye heye gerekê têkeve dewrê û Amerîka dest pê kir. Yanî Amerîka jî timî hesabê Tirkî jî dikir. Amerîka dît dawî Tirkî ji aliyê DAIŞ derneket. Amerîka êdî hêdî hêdî xwe eşkere kir heta di mesele pêwendiyê xwe de jî. Amerîka berî digot pêwendiyê xwe PYD tune. Pişt jî wê got 17 salan pêwendiyê me heye. Piştî wê got YPG jî ev saleke pêwendiyê me heye. Yanî hêdî hêdî Amerîka tiştê ku berê hebû dernedixist. Îro hêdî hêdî derdixe meydanê. Ji ber wê yekê ez dibêjim yanî DAIŞ li Kobanî derdorê Kobanî hemû miletê Ereb e. Yani em bêjin li Munbicê miletê Ereb e. Li Telabiyê hemû Kurd derxistin, hemû kirin Ereb terîb kirin. Ew Erebna jî hemû Erebê şofînî ne. Hemû Erebê Behsî bûn, kevin bûn. Hemû Behsî Sedamî bûn. Evane hemû Kurda qebûl nakin, Kurda napajirin. Ji ber wê yekê yanê xelas nabe, yanê DAIŞ, yanê Amerîka wê milet ew bike, milet cike ji miletê Ereb Ji Afxanistanê hatine, Talîban hatine, her wiha ji Şîşinistanê hatine, ji hemû dinyayê hatine, ji Amerîka hatine, ji Brîtanya hatine, ji Almanya hatine, niha we şer dikin. Yanî mesela DAIŞ'ê bûye meselekî navdewletî, terorêkî navdewletî. Niha şerê li Kobanê divê şerê dije terorê navdewletî ye, ne ku şerê DAIŞ hêzekî biçûk bê bi wê rengî. Yanî niha mesela DAIŞ destê gelek aliya ketî nav. Kobanê heya niha rizgar nebûye, em dibînin metirsî li ser Efrîn jî heye û li gorî peyvdarê Rêveberiya Xweser li Efrîn eger Nobel û Zehra bikevin dê rijêm berê xwe bide Efrîn jî. Eger rijêm li wê navçeyê bihêz bibe dê berê xwe bide Efrîn. Li hember jî Cebhetu Nusra jî Efrîn dorpêç kiriye. Yanî bi nerîna we Çarenivîsa va sê sala ji aramiyê li Rojavayê Kurdistan êdî di metirsiyê de ye. Yanî bi rastî berê jî me gelek car digot yanî Herêma Kurdistan, Rojavayê Kurdistan yanî aliyên Kurdî ê azad bîne timî di metirsiyê de ne. Yanî va rastî ke. Yanî kesî bawer nedikir Herêma Kurdistan jî têkeve we metirsiyê, kesî bawer nedikir. Ema ew jî ket we metirsîdariyê. Ji ber wê yekê me mijara Efrînê, niha Efrîn eger rejîm Bi ser kevê wê Efrîn her armanca wê bê, wê metirsîdar bê li ser wê û eger Cebhet el-Nasra ew jî bi ser kevê ew jî were Efrînê. Yanî ji ber wê hin opozîsyon ê xwe didê naskirin bi opozîsyon ê were Efrînê û him jî rejîm jî. Lê ema ez di wê bawerê de me wekû Cebhet el-Nasra bû ji me re metirsîdar e, rejîm ne metirsîdar e. Çima? Pirs ke. Ji ber ku rejîm niha sînorê xwe bi me ne me re ye. Rejîm dûr e ji me. Navberê me û rejîmê Idlib e. Idlib piraniya xwe her Cebhete Nesra ye. Di navberê me û Heleb de. Er Nubil û Zehra Moyî ew jî niha bikev destê opozîsyonê yanî em ji rejîmê bi carekê qut in yanî. Yanî çinûrê me û rejîmê hev namînin. Me ki tê wetayê ew ê metirsîdar li ser me Cebheta Nesra ye. Ew rastîk e. Ji ber wê yekê dibê ku em vê bizanibin em ê hesabê xwe ji rejîmê jî bikin lê ema yê herî Metirsîdar Cebheta Nasra çima? Ji ber ku di vê dawiyê de li gel bi rêka Tirkiyê îtîfaqê xwe li gel DAIŞ'ê çêkirine ji bo dagîrkirina Ezazê û Efrînê. Niha wê Ezazê jî bibin û Efrînê jî bibin. Ew armanca wan va ye. Niha gihiştine Babê. Bab birine. Niha gundit Babê ê Kurd Dodiyan û derna hemû gelek birin. Niha dixwazin êdî êdî werin Ezaz û Efrînê. Ezaz û Efrîn Ez di wê bawerî de me Efrîn bi kok nakeve. Çima? Berê xwe tecrîbe kirin, sala çûn jî xwe tecrîbe kirin. Ji ber ku hin Efrîn miletê wê him yanî wan qebûl nake yek, derdorê Efrînê ew miletê bi wan re jî miletê tat e, ew tat esasê wan romî ne. Evna rom jî evna jî wekû erebê şofînî nînin. Yanî tu bixwaze nexwaze ewna zêde xwe nakin dijminê kurdan. Lê ema yê Kobanê bi eksî wê ye, hemû erebê şofînî ne. Ji ber wê yekê metirsî li vir heye. Ema ez dibêjim YPG hişyar e, Asayîşa Efrînê hişyar e û ez dibêjim Rêveberiya Efrînê hişyar nêzîk dibin û dizanin li gel wan miletê derdorê jî peywendiya xwe çawa bikin. Lê ê min tirsik min heye ez wekû şexsî dibêjim ew erebê ku ji derve hatine nav Efrînê Asayîş dibê ku wan hebe çimkî ewna ne dûr in wekû xeleyên Baş e wek we got Cebhet Nusra û DAIŞ li gelek deveran şerê hevdû dikin ew rejêmê jî li hevdû dixin. Ji xwe Tirkiye Cebhet Nusra xistî lista terorê lê li dijî deverên Kurdî bûne yek. Gelo Kurd jî bûne yek li hember van metirsiyan? Yani bi rastî Tirkiye siyaseta xwe siyaseta kevin ê Osmanî dimeşîne. Ji ber wê yekê timî dixwaze yani esin bi esin ew bike û yani em bêjin Cebheta Nasra xwe kirî opozisyona Sûrî û Kurd jî opozisyone hêzên eskerî van bi hevdu bide karanîn. Lê ema ez dibêjim ew baş dizane Cebhete Nasra li ser Tirkiyê jî metirsîdar e. Yanî bi demê pêş de eger DAIŞ bê ew jî metirsîdar e. Ji ber wê yekê ez dibêjim ne Kurd niha dikarê, niha Kurd rola xwe heye. Niha Kurd pêwendiyê xwe bû nimûne yan Rojavayê Kurdistanê jî pêwendiyê xwe li gel Tirkiyê jî heye. A niha em bêjin xweseriya demokratîk derin hatûçûn dikin li gel Tirkiyê. Niha wa rojê em bêjin dema ku DAIŞ'ê Murşid Pînar dagîr kir, YPG'ê rizgar kir û rabû aliyê Tirkiyê jî rizgar kir. Tirkiye bi YPG'ê re rûnişt got înşiha bikin derkevin yani spas ji we re we rizgar kir em ê derkevin. Yani kewate niha Tirkiye pêwîstiyê xwe bi Kurd heye û Kurd jî pêwendiyê xwe heye ne ku nîne yani. Ji ber wê yekê ez dibêjim xweseriya demokratîk bi taybet li aliyê Efrînê pêngavên wê hin dîplomasî hin siyasî di cihê xwe de ne û niha jî dixwazin niha li Ewropa ne li Ewropa gelek gavên xwe avêtine hazirtî kirine. Ji ber wê yekê jî ez dibêjim metirsî çi ye? Yani dibê ku hêzên navdewletî Agadar bin ne ku agadar nebin. Û ez wê bawerî de me Efrîn wekû ji Kobanî di projeya hêzên navdewletî de ye ji ber ku nûnerê YPG'ê Polatcan bi xwe di hundir Xurfet Emeliyat de ye û daye operasyonê ji bo jî nûnertiya Efrîn û Kobanî û Cizîrê Rojavayê hemû dike. Berêz Hoza Murşid çalakvanê siyasî gelek spas bo beşdariya.